Erê. Esselamu aleykum. Ji we teva re. Ji van yorum û mesajê we yê xweş re gelek teşekkür dikim. Dibe ku îmkana min tune be, bi sedhezaran e tên. Belkî cewab nikarim bidim, ez uzrê xwe dixwazim, uzur dilemîş dikim ji we taqîbciya te be. Gelek çekten hûn taqîbcînî bi şeref in. Û tev jî ji min zêde ne. Ev sayfa bûye wek mala me. Em tev yek heta kê yekî ji me ev ger em hev efû bikin. Bawer kir ji Xwedê wan mesaja wan yorumê xweş dibe ku îmkana me tune be em cewab bidin teva. Em ji vêga de urzê xwe dixwazin. Ji Mardînê û Qiziltepe û Midyadê û Sêrtê û Şirnax û Hekarê û Wanê, Erdîşê, Bîtlîsê, Baykan, Mûşê, Ewkê Diyarbekir, ê ku tên bîra min Stenbolê, Îsvîçre, Swîd, Elmanya, Edenê, ê ku tên bîra min, qisûrê nenêrin rojiyê jî. Ji we teva re silav û hurmetê min. Eke hinek navê wan negotibe jî natine bîra min, weleh rojiyê li qisûrê nenêrin. Ya vê meselekê xalê Îsa ji we re bêjin. Feqet pêşiya wî em ê mesela yekî axirê bêjin. Yekî axirê li min geriya. Got abê gundekî me axirê got pastê de tune bû feqîrî bû îca gundekî cînarê wan a miyek dabû yekî wî gundî feqîr. Wextê kelê miyê hat got beran li gund tune rabû mêşina xwe li alt erebasiyê siwar kir û çû gundê kêleka xwe mêşin bir bire beran kelê xwe bi xwe. Ala got mêşin berî ba beran da û qedera ku ma lê xist mêşina xwe siwar kir hat. Tavî di rê de çûyî birçî bûyî. Jina xwe re got, got şika binê riba riba ra wê mêşinê yê mexel hatiyê ya ji piyayê. Got jinik çû afê hat got wela mêşin ji piyayê. Got Xwedê kelê xwe negirtiyê gere sibê dîse bibim. Şeveqê rabû got mêşina xwe dîsa siwar kir bir çû dîsa qederekî mêşin ba beran ma hat. Hat dîsa birçî bûyê mêşin berî gomê da jina xwe re got nan bide min jinikê nan dayê dîsa bû barîna mêşinê got keçê ka binêre ew mî ji piyayê ya me xelatiyê. Got jinik çû hat got Xwedê ne ji piyayê ne me xelatiyê de a terebasiyê te yî lêviya te yî tu bibî. Xwedê ku em jî ne rûniştîne ne ji piya re telefon destê me de ye xal lêviya tu hîkayekê bêjî. Silavê min ji wan re jî. Canê mesela xalê Îsa bêjin. Xalê Îsa digot wekî vêga ku te dî temamê dinyayê hatî ketî Sûrî 100 sal berê got Fransa hatibû ketibû Sûrî îşgal kiribû ji xwe tê bîra we. Heta salê hêna jî digotin ya binê xetê ji Sûrî re ya digotin xeta Firingsawî. Û digot Alman û Îngilîz û nizanim çi jî hatibûn okê Iraqê. Çavê wan lê bû tevî van dera îşgal bikin. Got eskerê Tirkiyê û ê Îranê anlaşmiş bû gotin em ê bi hev re li Alman û Îngilîz xin. Got çûn hidûdê Iraqê berê êvarê ye. Genelkurmay Başxaniyê Tirkiyê ji ê Îranê re dibê esker bi piya hatiyê mehf bû. Bila îşev esker îstirahet bike, şeviqê mê lêxin. Dibê temam. Esker dikeve îstirahetê divê şeveqê eskerê Tirkiyê radibe ji nava eskerê Alman û Îngilîz kadanek hatiyê nava eskerê Tirkiyê. Kadane ji hêstira meztir in ê ku top û tanka dikişînin divên kadanê Rûs. Divê barê vê kadanê sîlaheke mezinî pir xerîb e. Digirin kadanê, datînin sîlaha wê, dipirsin ji eskerê Tirkiyê yê Îranê kesê bikaribe vê sîlehê bişxulîne heye, üsteymenekî Tirkiyê divê ez karim bişxulînim. Divê perçê wê li hev dixin, girê didin û lê dixin û dibe herb. Bi xêra wê sîlehê divê Tirkiye û Îran wana dişkêne. Dişkêne, evana herbê qazanc dikin, divê Genelkurmay Başxaniyê Tirkiyê û ê Îranê tê madalyakê çêdike, divê me bi xêra vê kadanê ew qazanc kir. Herb qazanç kir. Ev kadane di baxçê kî keve? Di zirara kî keve? Di mala kî keve? Di dikana kî keve? Kî jê re bêje hoş? Ew ê serî wî jê kir. Li ser vê madalgê yaz kirin û kirin xistê kadanê, kadane berdan. Di vê kadane berdan, kadane çû Iraqê, sûka şehrekî Iraqê. Di wê wisa ber dikana de çû, esnaf jî di hev de derbas bûne. Kes jê re nikare bêje hoş ya nê ya çi neke. Çû ber dikanekê devê xwe kir torbê birinc. Divê pirî xwe yê dikanê aciz bû li qarşî li ba esnafê dinê, esnaf jî tev lê dinêrin. Divê çû dehev qapaxê beroşa anî û wisa li hev xist pişta xwe dayê yanî ku ez ji xwe li hev dixim ne ji bo êka danê. Qapaxa li hev dixim. Vê cînarê jê re got, Cînar, qomşî got ha. Got vêya kadana ka Almanyayê ya Îngilîsê ji ber top û tanqan netirsiyayî nereviyayî wê ji ber qalpaxê te bitirse. Qet dengê xwe neke bira têr bi xwe here. Xwedê ku bê we di serê me keve jî em bûn wek hev. Ku nekeve serê me em ê herî kê tiştekî bidin te te can da. Ew wê li wir vêlin. Kadane ji xwe re serbest bû. Dî çi bixwara wê bixwara. Misteşarê Fransa ku li Sûrî dinihêre got înca şenlika çêdike. Çi ciya şenlika çêdike. Bedirxan Beg Mîrê Botayê got misteşar jê re xeber şand endî Sûrî ket destê wî. Êdina çûn got wela li Cizîra Bota em ê îro şenlikê çêkin. Gotin tamam qebûl kirin tabi misteşarê Fransayê. Hatin roja şenlikê sivê meselek çêdikin hatin divê Bedirxan Beg Mîrê Botaş Kamuran Beg kurê xwe re got. Kamuran Beg kurê wî bû di eskeriyê de jî bînbaşî bûye. Divê Kamuran kurê min misteşarê Fransa tê wê îçkî mîçkiyê bixwin ez nayêm te her wê qarşila mîşkê divê tamam babo. Divê diçin davê şenlik hinek dawetê dikin hinek kêf dikin çi dikin îçkî jî heyî tê de. Esnafek heyî navî Hemo ye. Divê Hemo pirî feqîrê reben û avê serxweş dibe. Pirî îçkî wî jî xwar. Divê xwar Tu çêrek ji Bedirxan Beg Mîrê Botara nehişt. Divê milet wisa di hev de derbas bû got Subhanallah. Kamuran Beg li vir e vêga wî bike çar qeta ya û bo jî baradayî vî feqîrî ev kê îçkî dabî. Divê Kamuran Beg dengê xwe nake. Şenlik diqede bela dibin diçin serê şebeqê esnaf tên derê dikanê xwe vedikin hemo jî tê divên hemo hey xwedê ji te stando. Law belkî misteşarê Fransa li wir bû Kamuran Beg dengê xwe nekir. Wellahî îro Kamuran Begê te bike deh qeto. Çima çêrî Bedirxan Beg mîrê bota kir ev tişta û bavê te ne zêde bû. Kuro divê ne li şêx û min bira û min bidin xatirê Xwedê divê wilo rast e. Bextê we Xwedê de divê min bikujin min veşêrin divê wilo nikarin te veşêrin sûcê te axir e. Divê hemû di şixilcikî dikanekê de dibe dişêne esnaf jî serê goşenê rê tev serê wan wisa pêl e. Divê nû vêga werin hemû bikujin. Divê dibînin ku bû reqreqa bota Kamuran Beg kurê Bedirxan Beg mîrê bota. Hat, Silam aleykum, aleykum eselam got. Gelê esnafa hûn çima wisa mede dayîne? Got ne bi aniya mîrê botam ne mede dayîne, em ji xwe re rûniştîne. Got kursiyek jê re anîn rûnişt got kuro kanî ew hemû qeşmerê êvarê te dî ku çêrî Bedirxan Beg mîrê bota kir. Got tewa xwe avî ser dest û piyê wî got Kamuran Beg tu bi aniya Bedirxan Beg bavê xwe Mîrê Botakî, hemû feqîrek û îçkiyê lê wisa kir danê yê hineka û ew terbiyesî kir tu nekuşî. Got kuro ne min bikuşta min ê êvarê bikuşta. Karin gazî kinê bira werê. Gola te ew çûn got hema were Kamuran Beg ayîste dike. Hemû got min bidin xatirê Xwedê, bidin xatirê pêxember. Gola çara wî tune tê werî law ku tu tirsiyayî te çima çêr dikir. Got hemû anîn hemû xwe Dev avît ser piyê wî devê xwe kir gîzma Kamuran Beg. Got Kamuran Beg tu bi serê bavê xwe kî. Bedirxan beg mîrê Botakî, tu min nekujî, min xeta kiriye, îçkî dane min hişê min e serê min bûye. Got ne hemû, min zanibû tu beredayekî. Min te bikuşta min ê êvarê bikuşta. Ku tu tirsiyayî tu çima devê xwe dikî gîzma min? Divê Kamûran beg destê xwe dixe cêba xwe zêrekî didê. Divê hemû aj te re vî zêrê hanê here têr qizilqurta xwe îçkiya xwe bixwe lê law çê rî mezinê xwe neke. Îca 100,000 însan zêde vê sayfê dinihêrin em tev wekî bira ne saygiyam ji we teva re heye. Yekî ku terbiyesiziyê dike ev jî yê kal Emerîka yê kal Rûsya yê kal Îranê înternete kes nizane kî kî wisa terbiyesiziyê dike. Ya terbiyesiziyê neke tu jî were godarî ke bibe hevalê me bibe 101. Ha ku tu nakî hizûra me xera neke. Piştî rojî bixede were ez ê jî zêrekî bidim te her têr ziqûma xwe bixwe lê hizûra me xera neke. Bi xatirê we teva silav û hurmetê xwe ji we teva re ez şînim kî ku vê vîdeoyê guhdarî kir ser serê min ser çavê min.